Paşê dem baş, şev baş gelî temaşevana di xelekekê re wek carên borî di bin navnîşana mêvan û pend. Mêvanê min wek ji we xuyanê ji alî çaşê de parêzer Ehmed Ristem ji Dirbêsiyê û Beşîr Bavê Kisra ji Hesekê. Ehmed Ristem li Berlînê rûdinê li Elmanya û Bavê Kisra jî li Keneda rûdinê. Ji we hemû re Bavê Kisra Kurd dibêjin cihû go xizan dibin di defterên kevn de digerin. Ev tê bi çi wateyê? Bavo bahoriya te ji Xwedê bê em hemû tiştê xwe dixin histê cihwa. Yanî yekî go kêmceger be em dibê wek cihûkî, însankî go maldar be em dibê wek cihûkî yî, însanekî go xerab be em dibê tu wek cihûkî yî. Tu gawirekî, tu kafirekî, tu tu nizanî çawa yanî hemû tişt em dixin histê cihwa. Cihû tu carî feqîr nebûne yanî cihû tim dolmend in yanî. Yanî em Silman ji her kesî diqeherin ha. Silman em ji her kesî diqeherin. Erê yanî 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 yek jê li Qamişlo hebû nema xweşna Ezra bû Ezra. Ezra. Yanî dikanek wî hebû tu dinerî ew xelkê me Musulmanê me çi Xiristiyanê me hemî ji ba wî dikerin ji ber ku eman û sidiq li ba wî hebû yanî. Ew tu carî defterê xwenî kevn ve nedigerîn. Ev meteloka hanê tê li ser li ser heşa tê ser qereçiya yanî. Yanî qereçî dema ku mitirb dema ku birçî dibin li xwarinê li sifrê mezin ev digeriyan yani dema ku birçî dibin yanî û li cihû tu carî birçî nebûnin ê birçî em in yanî ê birçî û ê xêzan em in ne cihûn in. Xwedê xebera. Wefadar in. Ew xwe bikarin hevdû hilînin hilî hevdû hilînin û deynin yanî. Ev li ba hêzan pêja Na te xweş kir te te li tersî vê pendê te axivî ev nerîna te yê ka bavê Lwîs dibê çi? Ez ê alî bavê kes ra bikim em Kurd Kurd bi xwe ew wek vê Rojhilata Navîn bi tevayî em wilo nexweşiya ez eziyê bi me re yê bavê kes ra. Yani enaniyet enaniyet yani em ê timîn em ji xwe dixwazin em ji hevalê xwe naxwazin yani timîn a baş a me ye yani te wek adê dewê min netirşî yani bravo wata wê tê go go dema mirov ge bê berhem dimîni li halê hazir mirov li kaxetê xwe yê kevn vedigere. Yani ev wexta wek mesela dê gidvê xizan dibin ja li kaxetê xwe kem vedigerin. Yani wek em ew ê bavê ew ê mamoste Elî aciz bes em ê bînin ser nimûne siyasetmedarê me yani. Û rewşenbîr û rûpelê me yê Facebookê em giştik tu nere tişkî me yê nih tune yê em vedigerin ser Berzaniyê Nemir got çi dîrokek wî hebû ya Seyid Rida ya Şêx Seîdê Pîran ya Nûredîn Zaza Berzaniyê Nemir me got yanî Lewra tişkî nû di nav destê me ro tune be em li em xwe xwe em îca li vedigerin li xwediyê berhemê ê ge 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 keda wan hey û taba wan hey ev navanê ê ge me anî ziman yanî. Car de wek gotina ge bavê kes ra got di wexta ge aşiq birçî dibin nanê daweta dînin bîra xwe. Tizanî mamoste Elî çima mişter qala qala cihuwan nekirî. Cihûnê cihanaka belkî belkî me guhdarî ev dikin. Dostên me ew li Toronto henin. Munezemake ew jî munezemak gelekî xurtê yanî û alîkarî baş bi xelkê menî Rojavê Kurdistanê ev dikin yanî. Va du va du carî alîkariyê dişînin ji Rojave re yanî. û tewasila me wan pevdû baş heye. Belê midî midî kesra bela kiribû dixwazim hew vêya kurtayî bêjim. Yekî ji xwe carekê hevalkî min î ereb li ser cihûa got cihû gelekî nezan in ku yanî gelekî paşketî ne ana min got cihû nezan in ku e û min got ez û te jîr in ku e gelekî nezan in ey min got temam e min min dan û stendin pêr nekir dan û stendin min negot çima û ne çawa. Hinde ku hatî gotin yanî ew mebesta wan ev tiştekî din jî heyî ku defterê wan hene hisabatê wan jî hene. Karin lê vegerin di tengayê de. Karin li tişkî vegerin. Xwelî serê wan bi ê got tiştek li cem wî tune gilê vegere. Ev jî zehmet e. Rast. Ne wilo ye? De baş e. Ama ev bû ji bona cihwa wilo bû yanî ez bawerim ji ber kiyaneka hin ji wan li me guhdarî dikin yanî ji ber ku Silav û rêz, silav û rêz ji wan re. Girtî. Û ji ji çi çi olên li ser erdê hene. Walla walla mêrikan anoka wek dibêje mikewnê yekemîn in di dinyê de. Mero mero a rastî bibêje. Ana tu binerî tu binerî mamoste Ehmed anaka vir bi xwe li Kanada terî cariya cihûyî li bêlekê pir mezin e yanî belkî anaka li vî bajarê ku ez lê min dor 4-5 kenîsê wan Vî bajarê me hene yani ya ji xeynî bajarê din yanî wilo. Ana tu dinerî alîkarî û musaedat hemî dişînin ji Ukrayna re. Yani ana ka fikra wan hişê wan hemil ser Ukraynayê. Baş e. Mala wan ava çi kesê alîkariyê bi kesên ê belengaz û bindest re dikin ez ê vegerim cem parêzer Ehmed Ristem. Kurd dibêjin cîranê nêzîk zûtir tê ji birayê dûr. Rast dike ku wetaya wê tê ku cîranê mirov bi bi kêrtir ji birayê mirov wexta ki dûrî mirov be. Yanî wexta ki yanî bi çavî gaziyekê ya ji agirekî cîranê mirov bi gaziya mirov tê birî birê mirov wexta ki dûrî dûrî mirov bî yanî. Yani ew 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 zû dengê me ro dibihîzî yani. Yani Kurd Kurd car de em ê wilo dibêjin Kurd dibêjin divê cîran o bi bi zûda yo yanî bi fêde yo çêtir ji bav û bira yo yani. Cîranê bi fêde çêtir ji bav û bira yani. Û wek me got yanî gaziya me ro tê bêtir yani. Cîranê baş teban. Jin cilê nû zarokan geş û kêfxweş dikin. Fermo ku bavê Kisra. Baweriya te ji Xwedê bê berî eyda birokê du roja em zaro bûn bavê me wan rehma Xwedê li teva bin ê hazira bi Ma Xwedê li wan be. Wê daketana sûkê wê ji me re cil in bikiriyana wê ji me re pîlav in bikiriyana ê wê şeva hanê xwe bi çavê me nedibû yanî no. Menê heta me dixist bin palgehê wexta ku me nêrazana jî me dixist bin palgehê û me serê xwe me datanî ser me yeqîn nedikir kengî bibi sibeh û em li xwe kin wan cilê hanê û em pê derkevin em pê kêfxweşiya xwe bikin yanî rast e yanî cilê nuh ji zaroka re gelekî ew ew demê ew dema ku derbas bû ema anakan Nemayê yanî ew tiştê hanê yanî cil pir bûnin. Baş. Bavê Lwîs dîsa Kurd dibêjin cilê nû zarokan geş û kêfxweş dikin. Ez tişkî li bavê kesa zêde nakim vê ku her tiştê nû zarokan û bavê zarokan jî geş û kêfxweş dike yanî. Her her wiha roja nuh, cilê nuh, xaniyê nuh, ast û qonaxa nuh ev giştik mirov geş û kêfxweş dikin. Kurd dibêjin civat li mala Fatê yê û Fatê li mala Xatê yê. Xwedê jê razî be wela. Fatê li malê rûnanê xuya yê. Ê za nizanê ka tu bêje. Wateya wê tê ku Xwediyê mijarê yanî xwediyê mewdû êgê meselen gê tişt pêv girêdayî yanî guh nade wî wî mewdûê ya wê wê civatê ew tiştêkê ji bo xatirî wî çêbûye. Yanî Kurd dibêjin mala mala bûkê yanî wek nimûne yanî divê mala bûkê def û zirneyî mala zave hajê tuneyî. Yani bi vê wateyê tê yani. Belê. Barê Kisra wek wê dîsa ez ez vê veya ji te vê civat li mala Fatê û Fatê li mala Xatê. Ka tu çilo şîrove Ez karim got tersî tersî gotina mamoste bibêjim. Em dibê xweş mêvan e xweş xweş mêvan e bes ne tu mezûban e yanî. Yani ew bi xwe Roj ji roja qedehek çaya xwe nedayê kesekî yenî. Wexta goja got mêvanekî mêvankî wê bê jî wê çilo bike sexî nake çayekê tiştekî bi wan dê wê je bi wan biqere wê her mala cîrana ja wê her mala cîranek diş xwe re. Tim car ra jê wilo digot wexta got mêvan tên terî pîrekê got heşa bêbav bin ew çavteng bin. Te dî rahiştin ew merkesa xwe û te dî ew ode rêş kir. Te dî odê menî berê heme ax bûn yani ne wek anaka tu bê bilat û çemento û na çûbû hemû jî ax bûn. Ji ew toza hanê jî heme bi ser çavê mêvana dibirde. Bav anaka ne hewara rêşkirina efteyê. Yani ji mêvana digor rabin rabin ser xwe yani herin ji vir. Ez wilo ez wilo texmîn dikim. Yan za mamoste bêtir ew Bavê kes ra ez ê tişkî li te zêde bikim. Rehma Xwedê li miriyê hazir a bi bavê min be wilo digo digo yek hebû ja binav dikir bi rastî navî nema tê bîra min. Digo çel rojî yanî geriya mala Ebû Kesra û mala Mamosta Elî û Ehmed û Hisên û Mihemed û giştikî geriya ji bo xatirê nanê xwe ji derve bixwin. Vana jî wek di ilm dan hevdû agihandin dan hevdû got xeyo got got filan roja ew vegere em ê giştik bi hevdû re rincin wî. Gor gotina te êk mesela direvi me roja berra pêwî di me re her cemî. Baweriya te ji Xwedê be ez ê gotin ke dijî ez ê lê dirêj bikim yanî li ba me li Omeriya yanî û taybet li gundê Metîna bû li Golê bû tiştekî wa bû yanî wilo camêrek hebû ji mala xwe wê derketana sibehê zû Di wê bihatana bêrtî. Wê li wê dikê taştê li mala yekî wê bixwarana. Diçû xirbê mirîşkê wê di wê firabîn wê li wêkê bixwarana. Diçû kavsenor wê tişkî din yanî bi şeklekî am wilo digeriya yanî êvarî vedigeriya malê. Apê wî bû, bavê wî bû, got law Elî law rokin mala xwe rûnê leyê me. Law tu kwîr bibî tu me nebînî. Tu bimirî em te nebînin law. Min e ji her du aliya de tu kwîr bibî tu me nebînî. Tu bimirî em te nebînin. Narokên mala xwe rûnê leyê min. Mana gerokê ku ew camêrê ku tu dirî malê wan û tu xwarina wan dixwî, tu şorba wan, nîska wan tu dixwî. Gerokê hatin cem te malê û mala te şûtî rûtî. Şûtî rûtî tiştekî mala te tune yî. Tu ji xwe nebêjî çi. Tu kwîr bibî tu me nebînî, tu bimirî em te nebînin. Mala xwe rûnê. Kesa cot li mitriba nayê. Cot? Cot. Cot, cotê, cotê, dewara cotê. Cotê ajotinê. Ha, ha, ha. Ê ajotinê. Rast, rast e. Mirovê mitirb yani her yek û karekî wî heye, her yek û ixtisasek wî heye. Anaka bavê Lwîs ebûqat e, tu jî ebûqat î, yani karkî, karkî we heye. Yani ku em cot teslîmî we bikin hûn nizanin cot bikin. Mitirb jî ê bêjingan in yanî. Ê bêjingan in, ê zirnên in, ê kêfên in, ê dawetan in, ne ê cot in yanî. Ne ê tivingên in, ne ê şer in. Me îhtîramî ji wan re yanî. Wilo wilo digotin yanî îja ka xel ka em şaş in, ka em rast in. Yani her yek û karê wî, her yek û ixtisasê wî yanî. Mitirb ne ê ne ê cot in. Mitirb ê def û zirnê ne yanî ê kêfê nin, ê xweşiyê nin. Ez ê ez hebikekî zêde bikim li ser. He fermok. Dibê carekê mala Osman Paşa ew di sînorê Îranê wan dera dinin. Dibê xelkê wî jî derketinin bêriyê dervî dervî gundê Golê ne yanî dervî cê Golê derketin wilo bêriyê Dibê carkê xulamî wî hatiyê dibê paşa wellahî nizam wa tozik ji dûr ditê em di singo dijminê me bin hatibin xezwa me bikin. Hatibin ku terş û talanê me bibin. Sê çar hebê mitirb jî li ba wî nin dixwin û vedixwin û û li ribabê dixwînin û distirê ji wan re. Ê paşê jî nerik kes zilam nemanin yanî zilamê hemû derketinin bêriyê yanî derketinin cerê. Ji wan bêlaw ez bextê we di ji bo Xwedê Ez ê herekê tivinkê bi we dim, va dijmin hatin bi ser me de. Na bi soz hema bes fişeka bira ser serê wan de ji bo ku hema zanin pê ku zilam henin. Û axa, axa paşa ku em çavê te nin ka, ka tivinga werîn, em ji bav û kalê xwe de em şervan in. Wala ji wan tivinga wan tînin û ban xulam milam li xwe wilo xwe dikin, bê ciyê xwe asiye bikin ji bo ku em dîfaa xwe bikin. Ha dibe wext hebî nêzîk wilo dibe ê mitirbana Dibê axa dibê bi Xwedê em ne ê tivingê nin, em ne ê şer in. Heyla wişter tivinga te û cehennema te kir înşallah talanê te bibin nebin. Gola hûn çi bixwazin jî ez ê bi we dim yanî hûn çi bixwazin. Bes hema fişeka wilo berdin. Gola got em ne ê tivingê nin û oxira te axêrê bi û bi xatirê te bi Xwedê van bê herin. Dibê şolê pêşek deqa dibê ê xulam hatî. Gotiye paşa bi Xwedê kerwanê kerwanê mala Se'dûn in. Bûkik anînin ji xwe re û def û daholê wan dixînin û kêf kêfa wan in wê ser wan re wê derbas bin yanî ne ne êşerin. Îja ew ê mitirban ber xwe ketî bi gola gola hema ew pênc deqe jî hema we xwe ragirtene la. Wala tiştê ku bixwestana menê menê dabûna we. Îja felen jî hûn neyê tibingênin hûn ne êşerin. Rast. Ez ê karibim vê bijîm. Rast, spas ji te re. Bavîr wîs? Keko cot cot li mitrovanayê yanî wek wetaya wê tê ku ev kar ne karê wan e yanî. Wek ku em dizanin karê mirtiba ew mitriba yanî ji cot xweştir e û jê sibiktir e jî. Mirtib sazkar in, xwediyê hunerê ne. Bi rastî her wiha yanî û ew xwediyê def û zirnê ne. Ciyek weke bavê kes ra got ciyê kêf û şahiyê ne yanî û çîroka dibêjin, çîroka çîvanoka dibêjin yanî ew tişt miştê berê yanî. Berê mitrûb ew telefon û ragihandin yanî ew telefona milet bû û ragihandina wan bû. Yani tiştek te bixwesta te bigihanda Ahmed Rustem ya bavê Kesra diriya wan camêra re bû yanî. Weke wek dirêjî çê nû nûçegihan nûçegihan wek nûçegihan dixebitîn yanî murasil bûn yanî murasilê karê murasil dikirin digihandin peyv digihandin hevdû yanî. û û û karê wan î gelkî xweş û wilo ne bavê kes ra ku her tiştê wan kêf û şahî bû yanî a baş in û darkê mirada bûn jî yanî yanî mesela berê xort û û keşkê mesela ji eşîrekê dûr ya nêzîk hevdû nedît yanî û mêrkê mirto diçû hemî malê derbas bû her malê فدهات yanî digo Hisên ya Mihemed wala keçika filan kes wilo wiloyî çeleng û xweşik û spehiyê yanî darkê mirada bûn jî ev tiştê gezanim yanî ne tişkî wan û cot bi hevdû tuneyî. Lê karê wan gelkî baş bû. Xweştir e, ne ji te bêjim. Him xweştir e û him sibiktir e û him kêf û xweşiyê dixe dilê mero de yanî sazkar in yanî sazê xwediyê hunerê ne lo. Yanî kesek nikare bê wan kêfek xwe kiribaya. Ji silav û rêz ji mamoste Ristem min xweştir kir. Ê ne ne ê min dijminatiya wan kir bavê Ristem dostaniya wan kir. Ne tiştî gotin bi rastî min jî nizanîbû wek dibêje dibin pêxemberê evînê nûçe digihaştin, digihandin, ji pêvî yan ji bilî ku kêf dixistin û hîna dixin dilê xelkê, ev ev tişt her kes nikare bike, silav û rêz ji wan re û ji karê wan re. Bavê Lwîs, Kurd dibêjin cîranê har yan ez berê ez bes silava bixwînim, dîsa Nansî û Dalya Husên û Zanyar Fadil û Elî Ehmo Silav û rêz Elî Ehmo û Ebdilîlah ev jî hemû silava dikin. Mamoste Ehmed Ristem cîranê har striyê ber çavê mirov e. Belê rast e. Keko wataya wê tê go cîranê dijwar, saab, him him êş in û him pirsgirêk in yanî. Ereb dibêjin li li cîran bigerin berî hûn li ma li xanî bigerin yanî. Yanî vê ibhes an dar car qebl dar wek dibêje gotina wan e. Bi taybet cîranê li gunda yanî. Yanî li li bajaran tu karê xanî bikir û bifiroşe cîranê te neke serê te tu karê xanî bikir ya bifiroşe wilo Cîranê xerab hebe tu kare xwe jê xelas ke. Bes te xanîkî li gund ava bike tu nikare tê bi ku terî yani. Ew xanî ma û ma ew cîranê te ye. Belê. Û carna carna di malbata di yek ji wan ji malbatê wexta ge wek mersela evî cîranê ge xerab bi yanî ew jî ew jî malbatê giştikî dixe pirsgirêkê yanî. Belê. Û ne bes ne bes cîran ya hevjin ya hevmêr har û û xerab bin wek sitriya di çavê me ro den. Yanî wexta ke jina te jin bi mesela mêr bi xerab bi wek sitriye di çavê te de yanî heyata te kiştekî dike wek di dike cehennemê ye. Yanî her tiştê di dûmê de Mero mero astengî ji mero yanî dûmê çawa cîran xanî li pî xanî ye yanî wek tê bê ji kon du kon li pî hevdû bixeyo ez cîranê min ne baş bi xerab bi ez ê rahên konê xwe herim li cîkî din ava bikim lê wexta tu di gund de bi tê bi ku de ava bike yanî ew xaniyê te ew xaniyê te ye. Mesela jin û mêr ew jî wexta ke har bin xerab bin te fêm kir ew jî wek ew te got sitrî di çavê me ro de ye yanî. Yanî ji bo xatirê nefsa vî cîranî yanî ew rejîma rejîma a a a ne baş û zalim û wek a mesela wek a a Sûrî yanî wexta ki te dixistin hepsê de di zindana de Henefiyek yek yek nesaz xerabe nuq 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 Eweya eweya wek yani carekê mamoste Bavê Kovan got wexta ke cara yekemîn ez çûm ketim di munferî de ew ciyê yekî tenê de go go ez ji qandî ji wê sermê û xefaliyê a aciz nedibûm bes ez ji wê nuqnuqa wê wê henefiya a xerabe ez jê aciz bûm yani. Yani ew nuqnuq hevjin wilo yê pîrek zilam wilo yê hevmêr cîran evana giştik heyata te dikin êş û pirsgirêk yani. Ev zanebûna wî cîranî yanî bi te. Erê mero bi hêvî yê yanî mero bi hêvî yê got no cîranê mero qenc bi yanî cîranê mero baş bi mero yanî wilo yanî xwesteka her kesî got no cîranekî wî dostekî wî na qenc û baş bi. Ma anaka va ez li Keneda min û hûn li Elmanya nin. Va em çi qesî em dûrî hevdû nin. Lê ku kêfa me ji hevdû re nehatana bi hewla ji Xwedê bê em dernediketin em ne dernediketin li ser vê qenata hanê canî. Ji ber ku kêfa me ji hevdû re tê û em zanin pê ku em bi çi rengî em ji hev re wefadar bûn yanî ji hev re jî û ji miletê xwe re û ji gelê xwe re jî re em em wefadar bûn. Fe ew çi kesê însanê baş û qenc tu carî ji nayê ji bîr kirin yanî. Mero tim dixwaze lo xêr û qencî ji dostê mero re ê qenc re be û ê baş re be yanî. Bavê Luis. Kako bi rastî bavê kes ra li li Hesekê cîranê Xwedê bû, cîranê kenîsê bû. Du kenîse Du kenîse û mala miftî. Miftî jî miqabilî min bû. Erê rast e. Cîrana ji xwe re bixwaze. Wataya wê tê ku mirov di helma fire xanî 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 xaniyê xwe ava bike ya bikire. Yanî wek wextagê tu tu deri jinekê dixwaze. Tu li bavê wê dipirsi, tu li ca wê dipirsi, tu li xalê wê dipirsi, tu li apanê wê dipirsi. Eve yan jî wexta têke xanîkî ya têke têkeve taxekê ya tê biv cîranek lazim tu bipirsi ka cîranê te kîne mesela. Wilo yanî berî tu tu xanî bikiri yan ava bike gerek tu li cîran bipirsi. Ka cîran baş e ne baş e gorî ja zanebûna te û qayîlbûna te yanî. Xwedê Xwedê cîrana Xwedê cîranê baş nabarîne lê bi pirsê û bi hilma fire û sebrê Xwedê Teala cîranê baş didi merov yanî. Belê. Baş dîsa bavê wî tekîkê bînim li ser gotina mamoste Ehmed. Fermo. Mala menî a kevn mamoste Ehmed baş nas dikir. Me jê digot tara bêrtiya. Wê çaxa hanê di 80 û niha de bû 80 û 80 de me da ber. Me da ber firotinê yanî me got me bifiroşin. Îja kî dihat digot ya bo tara namise. Tara mala namisin. Namis jî ew mentiqa hene hemû zarokê wî bûn. Yo stor ew cade hemû zarokê wî bûn. Digot na wala digot em digot em nakirin vê xanî. Yani xaniyê me nedihat firotin ji ber mala namis digot digot ciranê we mala namisin û tev got me tiştek jî me ji wan nedî yani camêra Yani tu tehdeya wan kesekî wan tune bû. Lê hatibûn naskirin ino mala namis. Erê ne Kurd dibêjin niza çî mere derkevû navê mere dernekeve. Bavê Lwîs ji pirs kişte. Yeka ji bavê Lwîs. Dibê cî heye tu bipeyive û cî heye tu nepeyive. Kurd wilo dibêjin. Cihê ku bipeyive wataya wê tê ku li li cihê gerek gerek merov gerek merov merov beşek ji wê mijara a ge merov karibe beşekî giring be di wê mijara a ge merov dixwaze tê de bipeyivî yanî yanî û rola xwe tê bide. Ema cihê ku tu napeyive wataya wê tê ku merov rêza xwe bigire û kesê kesê civatê yanî rêza xwe û rêza kesê civatê bigire û yanî çawa û yanî wextagiyekî hinekî rîsipî hebin hinekî rîsipî hebin û mero mesela cahil bi nav wan de ya him rêza xwe bigire him rêza civatê bigire wexta tu tu ne beşek bişi ji mijara civatê ev ya wê çaxê gerek mero nepeyivî yanî. Yani ji mijara ki mero jê fehm nekî jî mero xwe derbasî nekirî. Yani wek dibêje bi erebî dibêjin la tedexil ma la yanîk yatîke ma la yurdîk. Te fêm kir? Divê mero nepeyivî yanî. Mesela mijarek mero tê negihaştî be. Yani mero pê nizanibe. Gerek bi mero pê tişkî tişkî tê nizanibe gerek mero tê neşte derbas nebe pê tê nepeyîv yani. Ev vêm wilo ev zanebûna min belê. Belê spas. Bavê kes raşid bêj. Baş e bavê Lewîs xweş got. Lê li vê dekê ez ê ez ê ez ê lê zêde bikim hepkî wilo. Yani bi du renga civat mero kare lê neştexile jî û civata din jî mero kare lê biştexile. Civata zana û taban ku mero jî zane bî yanî. Ne wek dawiya maleka ez bihişim em xerabe ne. Di civata zana de mero cê xwe dibîne tê. Haşay te. Tu têra xwe heyî ji ber vî hawî tu îro mêvan li vir û berê jî tu pêşerojê dijî inşallah. Li cê go mero mero cê xwe mero lê dibîne. Mero rêz û hermeta xwe mero li wî cê han mero dibîne. Û taban ew civata han jî kun ew jî ne kemî tenin ya zêdî tenin jî yanî bi emelê xwe bi fiêlê xwe bi başiya xwe wilo. Tê wê çaxanê tê cê xwe di wê civata han de tê bibînî. Ema tu herî Tu herî civatek din, civatek nezan, civatek yani ne ji ne ji meqamê te, ne ji gotinê go go cem te henin yani gotinê te wan bi rengekî û gotinê go ew dibêjin ji te re bi rengekî ev din in. Teyî dibe em çi dibêjin û tembûra me çi dibêjin. Tê çi wan re bibêjî û ew ê çi te vegerînin. Fehma bimîn bêdeng xweştir ji te re. Bêdeng wan bimîn yanî. Di civata nezana de bimîn bêdeng. Rast. Peyva guhana ka mamoste Ehmed jî got got bi erebî niza çawa tedî dibe îda caleste el-uqela fansut û îda caleste cuhala fansut. Yani her du ciha de mero neştexile ez dibêjim wexta got mero cem zana be mero biştexile baştir yanî. Rubama mero şaş be ew mero bîne ser rê yanî. Ew persefa mero bidin yanî. Wê bê nava a bi vî rengê hanê tê gotin yanî. Rast. Baş. Ez ê dîsa ji te bipirsim. Kurd dibêjin cihê şînî lê şahî çi ye? Wilo pirsekê dinivîsim. Rast. Cihê şînî lê şahî çi ye? Rast yanî anaka dûr bi ji van dera yanî konkî konik eza hebe konik Eza hebe hiznî bin def û dahol û zirne ji bona çi yanî cê wê tune yî lê yanî. Ne cê def û daholê yî û zirnê yî. Cê hiznê yî yanî cê dil êşandinê yî. Evê min dibêjî cê şînî, şînkayî. Şînkayî? Na, na bavê Luis. Şînî, şîn. Şîn yanî şûn. E. Eza yanî wek wek dawiya mirinê. Ji ber gol tersî wê tey dibê şahî çi ye? Yanî madam şînî heye, xem heye, şahî bê wate ye. Ew divê cihê şînî lê şahî. Na ew ew fasle tê heye wek Elman dibên koma heye. Di pirtûkê min nenivîsandî koma yanî fasle heye. Wek xalekê heye. Cihê şînî lê faslê Şahî çi ye? Vî mere disekine û piştî wê mere dibê şahî çi ye? Pirsek yani. Ez tişkî wek eksî hevdû yanî cihê şînî wek divê hizn û û wek dibêje xem û wek dibêje ema û şahî wek divê va yanî eksê wê nizanim. Tersî wê. Belê belê tersî wê. Mere karî bibêje ciyê şînî yanî şênkayî şahiyê e lê şahiyê e yanî anoka buhara me îşê me pez û teyr û teba giştik bi şînayiyê şa dibin. Lê min nedîtîn û ciyê şûn bi Şahî tê hebe ez nizanim bibe. Hey hey çê bûye mamoste di van salê dawî di piştî xelkê me em wilo koçber bûn û penaber bûn li welatê xelkê em Yani heg wexta ge mero bi hevdû nehisi ew ê wilo bê yani cîkî ew ê şûn bi û jiyê din jî ew ê kêf û xweşî û şahî bê. Jixwe ew pendek din e lê ez bala xwe dême milcîna dîtiyê li wêna bela dikin wêne sûret foto bela dikin ser Facebookê tu nizane ne taziyeyê şûnê şînê ne kêfxweşiyê. Ji ber ku wan çîka û çîka kenê wan gava dinivîs filan pirsgirêk heye. Ji bo ku eşter belkî ez wek te nizanim bi kurdî binivîsînim bes eşter xweşik ez zanim yanî bi kitêba te giştî xwendiye. Cihê şûn divê şîn nabişînî. Te fêm kir? Nabe tu bibêjî şînî. Şûn şîn tu karî bibêjî. Bes ema tu bêjî şûn şînî cihê şahî Fêm nekin. Ê min tiştek ez jê fêm dikim nû. Cihê şînî, şînî yanî şênkayî lê şahî. Şahî. Lê şahî. Bavê Lwîs deng xweşik tê te, pirsgirêkek li cem te heye. Bi Xwedê deng nayê min. E deng deng Bavê Lwîs di di Kurdiya di Kurdiya nivîsandinê resen de Ti carî şênkayî dibe şînkayî, şênkayî vî rengî dibêjin. Nabêjin şînî. Ev ya em bêjin wek di rêzimanê gava dibe nomînatîf yan mudaf îleyhî di vî rengî de ciyê şînî nabên şênkayî. Şîn, şûn, şînî ji ber ku li a din dibêjin şahî çi ye? Yanî şahî bê mane ye. Tu wata wê tune. Pûç e. Vî rengî. Şahî kêf û xweşî ye. Eynê. Kêf û serî. Şîna din nabe. Ne ne mişte min got deng nehate zê wilo kurtayî bêjim carna hinek sûreta wêna bela dikin li ser Facebookê em nizanin ne şahiyê ne şîn e ne şûn e. Li cor da tînin wela va şûna filan kes e rehma Xwedê lê tîqtîqa wan kenê wan û xwarina li ber wan û mêwe û kola û pepsî û seven up û ehla up ev giş li ber wan e û tîqtîqa wan û dibê em li şûnê ne. Ma şûna çi? Her tişt bûyî çê dibe bavê Lwîs. Çirxirî ye. Bûyî girara qereçiya. Mamoste Elî ji ber şênkayî ew bi xwe keskayî ye ne şênkayî ye. Belê. Em em dibê şîn û war. Şîn û warê me, şîn û warê bab û kalê me. Şîn û warê bav û kalê me. Yani cêwanî tarîxî yanî. Keskayî ye. Keskayî. Eveya eveya bavê Kisra min ji te pirsî yanî cihê şînî lê şahî çi ye te jî baş e. Demek anha ez ê ji bavê Lwîs pirsim a nû ya ji te ya dawiyê. Son. Wek heve. Kaş bavê Kesra pir ziman. Baş. Bavê Kesra. Birê min. Bavê Kesra. Ciyê pakî bine. Ji bo ji bavê Lwîs nas bike ev pend li ser şînê şûn taziyê a din jî wek wê yê lê li ser tişkî din. Dibê ciyê yan cihê pakî lê pîsî çi ye? Pakî yanî başbûn ne wilo? Belê. Pak. Belê. Filankeso pako pîso ye. Filankeso pak e. Belê. Ew bi xwe pak di zimanê Kurdî de yanî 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 mumtaz yanî ha pak. Carekê min ji wilo ji ji mamostakî pirsî got pak yanî weko tu bêjî mumtaz yanî gelekî qencteyî. Ê me em dibêjin pak yanî orteyî. Orteyî yanî wesatê. Na ser wesat yanî ser ceyid reyî jî pak. Filankeso pak e. Di nerîna me de no pak orteyî yanî ha. Rast, rast Yani belkî erê baş e ya ne baş e hewlo yanî lê pak gelekî buhayî. Îja ka a de çi bû te got cê Dibê dibê cihê pakî lê pîsî çi ye? Rast e, rast e. Rast e. Yani anaka wek anaka em ketin vê çîroka mesela kiskayê û û şênkayê û cê xweşiyê wan û cihekî xweşê û wexta got îja heşa te binerî got wa qantir kir wê dekê rêx kiriyê. Ew bêhna hanê ew keskaya hanê hemî ber çavê me ro reş dike yanî. Yani cê başiyê cî ji cê xerabiyê re nahêle. Û cê xerabiyê jî îş cî ji cê başiyê re nahêle. Yani tersî hevdûn her du cî. Tersî hevin. Tersî hevin. Belê, belê. Wek wek kehrebê sar û germ. Vê hevdû jî nabin. Belê. Bavê Lwîs, deng tê te? Divê gor zanebûna min yanî ino ku li li bedewiyê nexape yanî bedew e filan tişt bedew e nexape lê mimkun e hundirê wê qirêj be yanî filan tişt yanî ê mûro û dema ku mirov Piştî ezmûnê û tecribê yanî rastiya yekî xerab nas dike û û ew cihê hêviyê bû meselen yek yek cihê hêviyê bû û mero xerabiya wî nas bike yanî cihê pakiyê lê pîsiyê yanî tu derkeve û cihê ne baş fêm kir yanî hêviya mero yekî di başbûnê ev pak bi derdikeve hundirê derdikeve û xerab yanî yani gor Kurd bêjin ji derve xweş e û hundir reş e. Yani yani hundir de qurbana ji derve be. Yani yani eksê hevdûn yani cîkî pak e û di hundir de jî xerab e. Ev Bavê Bavê Lwîs ev veya li cem te çêkirî ji ber ku di nivîsandinê de wilo li horta her du hevoka me min dûrî hev nebiriye. Ev e şaştî li cem min e di hundirê pirtûkê de. Divê divê min dûrî hev biriba. Dibêjî çi? Ez ê bes silavê Elî Elî Ehmed silava li me dike û Mihemed Mi'o dibê êvar baş Ser çava sal bavê bavê Silava Elî bavê nêçîr dikin. Yani ana pendê dibê çi? Cihê pakî lê ev çû. Cihê pakî lê pîsî çi ye? Yani pirs wek ji me re pirs pîsî çi ye? Demek pîsî ne tiştekî cihê baş. Wek dibêji kur dibêjin û ev qaydak fiqhî jî te dî dibêjin ava çiqas av mezin bi Ku ge hebek tiştek heram têkeve nav ev ew heram nabe û kurd jî dibêjin beher yan çem jî bi devê kûçik nalewite wilo dibêjin ev mebesta wê wilo ye ê te ev çîk li cem te çêkirî ji ber ku ew fasle tune hemû hevok yek perçe derket. Ji bo ke em gotina xwe ne ku ez ber vedêriyê di ber Ehmed Ristem dikim na. Ev vay min gotî şaştî li cem me heye. Ji xwe vay me min li vir nivîsandiye a 36 a ku hûn bibînin. Gelek spas. Me fasle nexistiye, fasle di matbaayê nexistiye. Yanî tu berevaniyê li ber min bikim a dinyayê xerab e law. Na ji bo ke nebêjin, nebêjin evaliya dû ê me nakin walla ber hevdû. Na qeyot heqiyê de, me vê pirtûkê de me fasl nexistiye ji bo wilo gelkî normal e. Û Zanî hûn her du cî her du cî mihamînin. Hûn her du cî hûn vê dirbêsiyênin. Ez tenê xerîbim di nav we de. Tu xerîbê çî ji bo Xwedê? Tu jî delaliyê xwe li mihamînin. Hûn her du jî ji dirbêsiyênin. Ê ê me ji hesî min û ez xerîb im. Ê tu birayê me mezin e Xwedê ji te razî bavê kes re. Ne delaliyê xwe li me dike, delaliyê xwe li me dike. Ez zanim. Û û hêjayî ki delaliyê xwe li me bike. Ji xwe bavê Mihemed Mi'ova dibê silav û rêz bavê Luîs û bavê Kisra jî. Bavê Çirvanî hêja. Du comment danîne her yek ji we comment e ku Nûra Selman jî dibê şev baş te re jî Nûra ji hemû temaşevana re ji xwe xeleka me bi dawî hat. Gelekî spasiya temaşevana dikim. Ana zê gotina dawî wilo bi kurtayî bidim her du camêra ji xwe herêm dibên mêvan lê bi nav wilo em dibên mêvan. Lê em hemû xwediyê van programan e ew û ez gotina te dawî bavê Kesra wilo bi kurtayî. Ez kêfxweş bûm bi rastî bi vê dîna we û dîna mamoste Ehmed gelekî gelekî bi rastî ez pê kêfxweş bûm û silav û rêz ji bo we her du re û ji temaşevanê me re û oxira we axêrê be. Zor spas, sax be. Bavê Luîs. Gelek spas ji te re û ji birayê me yê mezin re bavê Kesra û ji temaşevana re û çi kesê li me guhdarî kir wê ew ê guhdarî bike. Bi rastî ev pendana wilo bîna me roj jî fire dike. Piştî vê rojiyê giştikî wilo xwîdan bi mer şê bû hekî û silavê min li çi kesê wek dibêje silav ji mer şandin. Belê ji xwe dawiyê de a Mihemed Mi'ozê bixwînim dibê dest û hestê we xweş bin hêjano kurdîk nivîsandî kurdîk zelal. Ez jî ji wan re dibêm zor spas ji we re ser vê temaşekirinê û ji her du mêvanê min re yên birêz û yên rêzdar û cihê rêzgirtinê li cem me û li cem we jî silav û rêz ji we re Xwedê temen û salên we dirêj bike hûn bimînin di xweşiyê de hemû. Silav û rêz. Silav û rêz.